Zotê hîro em zanin hîro dewleta Tirk bibin serokek serokî me girtiye kiriye yanê hepsê û zîndana yanê çi heqê xwe li cem me heye bi eye heq serokî me digire bû yanê 22 salin tê daye tecrîd tecrîdê daye yanê bi eye ke gotî hedefê wî zotiş girtinê serokî me got em ê serok bigirin got miletî Kurd xwe xwe teslîm bike der bike ê ser kirin eksî weno bû hîn bil'eksî miletî Kurd hîn zêde ro bûn hîn zêde weke hîn şiyar bûn. Yani enî Kurdê me ne Kurdê berê ye. Kurdê me hişyar bûne, Kurdê me weke witî bi felsefa Serok Apo bi bi nehcê wî hîro gihiştin vê merhelê xwe pêş xistin weke witî olî eskerî do heylo yani kîjan milî bûse weke witî xwe pêş xistin û tu carê xwe muhtaç kesî jî nekirin bi quwetê xwe bi hêzê xwe. Yani seke dewletê de alemê bi teyaret xwe bi de top tovingit xwe derd xwe li hember me diskinin. Ê me seke silahek çûçik e weke gotî em pê weke gotî em yani em dewletê uzma em li hember wan diskinin. Îş ne quwet e îş ne silah e îş îradê me ye. Îradê me jî me serokê xwe biriye. Heta weke gotî dawê jî weke gotî zaten ku berberê çê dikin jî manî îradê me biş. Yani em weke gotî em ne Kurdê berê ne û em zanin hedefê dijmin çi ye. Tim dixwazin îradê me bişkîne. Îradê me jî hek dare xurt dibe û zêde dibe. Em jî wek jinên Şêx Meqsûdê çi ji me were xwestin em ê şev rû li qada bin heta ku em exbarê kirin di serokê xwe nebîsin em ê tim li ser piya bin. Ji tu vê dayê wekî me gotî vê dayê tê ku derdixin derdikin. Em dixwazin yanî weke gotî em israr jî dikin em dixwazin malbat derbas cem serok bibe em rewşê serokê xwe zanibin çi ye. Weke ew gotî manê hîn û hîn înşallah weke gotî berxwedanî me hînê ê berdewam be û em jî kirek serokê xwe ne heta weke gotî çilpikî xwînê xwînê canî me de heye. Em ê em ê berdewam bin, em ê ser em ê li qada bin. Em wek vê tecrîdê ser seroketiyê em şermezar û lenet dikin. Serokê me bî 22 sal in, hevket sala 22 yê 23 yê di hebs û zîndana de ye, di Îmralî de kirina hebsê ma hev dewletê Tirk çi ji vî însanî dixwazin? Însan kî ji ber mofê mirova va rabiye, ji ber kurda va rabiye, ne dewleta dixwaze, ne tiştî dixwaze, dixwaze kurd heqê xwe li vê cîhanê de hebin. Ma çima ma çima Tirkiye ji vî merî nagere, ji vî şexsî, ji vê rêberî nagere, di hebs û zîndana de ne dêlê kes vê re axiftina çêkê, ne kanê ziyareta kes derê cem. Em wek jinê cîhanê, em wek jinê kurd, em li pişt rêveberî xwe ne heta dawiyê. Em ê timî li qada bin, em ê timî derkevin, em ê timî agahiyê bixwazin ji dewleta ji dera. Bila kes bila gî derkevin sekine le çi heqî vê mirov çi heqî ji vî dixwazin yanê. Heva tiştî naxwaze mesela bes heqekî dixwaze heqekî Kurda li dinyê hebe. Dinyê tedî Kurd ciha qosal da bindest in. Di Kurd jî ne yek in ne di din in bi milyonan in bi milyaran in. Xêr bes heqê xwe li vê dinê hebin. Em dixwazin em vê tecrîdê ser seroketê me tim her fetrakê diayekê derdixin rewşa serok ne baş e, serok ketî nexweş e, serok ana bûye, serok ana bûye. Em her tim di mehê azarê de dixwazin li me xera bikin. Wek Kurd em bi îdik xwe şa dibin, îdik Newrozê ye. Hemû miletê Kurd bi vê royê şa dibin, bi vê royê pîroz dibin û heta dawiyê em ê bi seroketî xwe re bin. Em ti care dest ji seroketî xwe bernadin, bernadin, bernadin. Heya serokê me rêzgar dibe em ê li pişt serokê xwe bin. Navê min Zeyneb Îbrahîm Nasêr e. Em wek jin vê komplê ser Rêber Apo em lenet dikin, em şermezar dikin. Hîro vê tecrîda ser Rêber Apo bûye ino em ti cara qebûl nakin. Wek kanê bi navê hiqûq li însan ban dikin. Hîro serokê me 23 sal in binê hebs û zîndana de ne. Bi hezara, bi milyona girêdayî seroketiyê ne. Kî bi mafê Kurda ban dike, kî bi heqê Kurda deyn dike. Dinyayê gî em wek jinê Kurd em gî girêdayî seroketiyê ne. Bi zarokê xwe, bi zilamê xwe, bi qiçikê xwe, bi giştika, bi ciyanê tevayî em girêdayî ne. Bila ti kes nebên seroketî ino tine ye. Na, heta em kanin şev û ro em ê li qada bin, em ê ban kin. Seroketiyê bixwazin. Em bi serokê xwe re ne. Ino serok em kirin xidan çav, hem kirin xidan qulaq, guh. Ema bila ti carî nebên ino seroketî tine ye. Kanî kî bin mafê seroketiyê me ban dike he? Hêştin bi hezaran jinê me çav bibin. Bi qilax bibin, der bibin, kanî, kî? Em jinê berê me nikanî serî xwe qapiya re derxisto. Hîro hêştin gî bi xwedam ziman bin. Ka zimanê dayîkê berê kê ban dikir? Ema bi rêka serok hîro em kurdî den dikin, em zimanê kurdî dibin. Ino ne seroketî ye, me welî ji xwe re hesibandiye. Ti kes nikanê rojê me tarî bike. Bila kes nebe kurd tune ne, der tune ne. Na kurd hene bi hezara, bi milyona.